Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 189. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miliyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa cenaze dikir. Yanî kam û bi cenaze re biçe heta mû li ser mêj bike û mû defin bike û xîra wê çiqas e, me behsa vê dikir. Em wiha dî serê behsek biçûk dibêje Babu istihbabi tekfîr el-musallîne alel cenazeti ve ce'li sufufihim thalathan fe ekthera. Ev behsa her derheqê wê de ye ku musteheb e, sunnet e yên nimêja mirî dikine, nimêja cenaze dikine mû bikî gele, yanî gelek însan li ser meyîtî nimêj bikin û mû sefa cemaeta nimêja miriya, nimêja cenaze bike sê sef, sefê wê mû bikin sisê û pê bêhtir, yanî kêm kêm sisê û ji sisa bêhtir, wece'lî sufûfihim thelâthen fe ekthera. Hedîsa 932. An Aîşete radiyallahu anha qalet, Ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhî we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûrî got, Ma min meyyitin yusallî aleyhî ummetun minel muslimîne yebluğûne mi'eten kulluhum yeşfe'ûne lehu îlla şuffi'û fîhî. Te miriyê misilman tinîne ku yanî ededê wa bigihî yanî hin însan welî ser nimêj bikin ededê wa giha bîye seda yanî nêzîk sed mirova ser nimêj bikin û kulluhum yeşfe'ûne lehu hemî jî mehdera wî bikin bêjin ya Rabbî ev ebdek te yê qenc bî û tu wî efû bikî yanî em Dua ji te dixwazî ku tu wê efû bikî, yanî şefaet û mehdera wî bikine, dua jê re bikine, dua efûkirinê û mexfîretê, îlla şuffi'u fîhî, mutleqa, mutleqa Xwedê şefaeta wa, dua wa di heqê wî meyîtê de efû bike. Yanî dîsa em yanî xulasa wê bijî, nêzîkî sed mirova ser cenazekê nimêj bikine, dua xêra jê re bikine û Taleba ef û mexfîretê û mîhrîbaniya Xwedê jê re bixwazine û mutleqa Xwedê şefaeta we qebîl bike, dua we qebûl bike derheqê wî ebdê misilman de. Rewahu Muslim, Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 933. Ve an Îbnî Ebbasin radiyallahu anhuma qal, Ji Îbnû Ebbas hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be gotiye, Semi'tu Rasûlallahi yeqûl, Mij Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Ma min raculin muslimin yemûtu, mirovek misilman bimire, feyeqûmu ala cenazetihi erbeûne raculen, li ser cenazeyê wî 40 însan nimêj bikin, la yuşrikûne billahî şey'en, çend mirov, yanî 40 mirovê çawa li ser nimêj bikin, la yuşrikûne billahî şey'en, ti şîrîk ji Xwedê re çênekirîn. Yanî ehlê tewhîdê û ehlê îmana kamil, ehlê îmana xalis li ser nimêj bikin 40 zelam, 40 însan îlla şeffe'ehumullahu fîh mutleqa ve mutleqa Xwedê dua wa, şefaeta wa derheqê wî wî ebdê xwe de yê qebîl bike. Rewahu Muslim. Ev hedîs ha jî Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 934 ê. Ve an Mersed ibnî Abdillahil Yezenî, ji Mersedê kurê Abdullahê Yezenî hatiye neqilkirin, qale, gotiye Mersed, Kane Malik ibnu Hubeyrete îza salla alel cenazeti, Malikê kurê Hubeyre wextê nimêja nimêja miriya dikira, wextê ser cenazekê nimêj dikira, fe Teqalu nase aleyha, vêca însan hindik bidîtana. Nêrî wê yanî yên ser meyîtî nimêj dikin ededê wa hindik e. Cezze'hum aleyha thelâthe eczain, ew dikiran sê sef, dikiran sê qisim. Yanî ededê we hindê ji bîna tîran sê saf. Thumma qale, piştîngê hûlî digota, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hûlî got bî me, Men salla aleyhî thelâthetu sufûfin, Kî kî sê safê cemaetê, sê safê cemaetê li ser nimêj bikin, feqet ewcebe. Xwedê ji wî re bexşandin û cinet wacib kiriye. Xwedê ji wî re bexşandin û efûkirin wacib kiriye. Xwedê muheqeq wî efû bike û ev ji wî re yanî qet'î ye. Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî we qale hedîsun hesen. Ev hedîsa Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kirine û Tirmizî gotiye ev hedîsa hesen e, yanî ne zeîf e. Babu ma yuqra'u fî salatil cenaze. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku ka mû li ser nimêja miriya çi dixwîne. Wextê ku nimêja miriya mû nimêja cenaze dike ku mû çi dixwîne. Îmamê Newewî pişkê îzahatê didite didite nîko derbasê hedîsa dibe, dibêje yek yukebbiru erba'a tekbîrat. Ser nimêja miriya de Mirov yanî ew ê ku ser ew ê ku nimêja miriyan dike yê çar tekbîra bîne. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çar tekbîrê bîne. Vêca neqeba wa tekbîra da ji re bijin tekbîr Allahu Ekber ji re bijin tekbîr neqeba wa tekbîra da yê çi bixwîne? Yete'ewwezu ba'del ûla. Piştî tekbîra ewel yê bêje Eûzû billahî mineşşeytanirracîm bismillahirrahmanirrahîm thumme yeqre'u fatîhetel kitab piştî hingê yê Fatha Qur'anê yanî Elhamdulillahî Rabbil Alemîn Errahmanirrahîm yê Fatha xwe bixwîne thumme yukebbiru thaniyete piştî hingê destê xwe hene bêje Allahu Ekber Tekbîra di duê jî bîne, Thumme yusalli alen-nebiyyi, piştîngê yê selewata bîne ser Pêxemberê Xwedê, yê çawa bîje, Feyaqûlu Allahumma salli ala Muhammedin we ala alî Muhammed, yê vê selewata hev xwîne, Wel afdal, yanî Allahumma salli ala Muhammedin we ala alî Muhammed, welew ku bes jî be, lê belê wel afdal ya afdaltir çi ye, en yutimmehu bi qewlihi kema salleyte ala Îbrahîme ila qewlihi inneke hamîdun mecîd. Yanî temam bike, yanî Allahumma salli, Allahumma barik temam bike. Yanî kema salleyte ala Îbrahîme ve ala alî Îbrahîme fil alemîne inneke hamîdun mecîd. Allahumma barik ala Muhammedin ve ala alî Muhammed kema barekte ala Îbrahîme ve ala alî Îbrahîme fil alemîne inneke hamîdun mecîd. Yanî ew Sallî barîk, ew ku mû mû rûniştina dawiyê de nimêja de ser nimêja de dixwîne, hewê ew yanî ya efdal ew e selewatê hemiyê bixwîne. Lê belê Allahumma salli ala Muhammedin ve ala alî Muhammed jî bes e. Wela yef'alu ma yef'aluhu kethîrun minel awam minel awami min min qiraatihim innallahe ve melaiketehu yusallune alen nebî. Lê belê wey gelek însanên amî, wey gelek însanê cahil dikin piştî tekbîra ewil gerek nebêje innallahe ve melaiketehu yusallune alen nebî. Ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî ve sellîmû teslîma Allahumma salli ala Muhammed ne hewce wî qase yanî ayetê naxwîne Înnallaha melaîketehu yusallûne alen nebî vê vê qismê naxwîne vê ayetê Fe innehu la tesihhu salatuhu îzâ iqtasara aleyhî heke vê tinê bixwîne Înnallaha melaîketehu yusallûne alen nebî tinê bixwîne nimêja wî ne sehîh e nimêja wî ne sehîh e divê mutleqa selewatê jî bide pî. Selewatê bixwîne mutleqa. Thumme yukebbiru thalithete. Piştîngê yê tekbîra sisa bîne ve yed'u lilmeyyiti welmuslimîne bîma senezkuruhu minel ehadîthi înşeallahu teala. Vê piştî tekbîra sisa, piştî Allahu Ekbera sisê yê bîjî çi? Yê dua ji meyîtî re û ji misilmana re jî bike. Wey çi? Duayên çawa? Bîma senezkuruhu minel ehadîth Wey wa hedîsên em gove de zikir bikî, ew hedîsê em cih bidiyê bi wa hed wey duayê li wa hedîsa de derbas dibe înşeallahu teala. Înşeallah em ê wa hedîsa zikir bikî, em ê cih bidî wa hedîsa û welî dua ji mu'mina, ji meyîtê re, ji misilmana re jî bike. Thumme yukebbiru rabi'ate ve yed'u piştî hingê tekbîra çarê bîne û dua bike ve min ehsenihî. Yanî ya ji hemiya spehîtir çi ye dua ji hemiya Allahumma la tuhrimna ecrehu Ya Rabbî tu me mehrûm nekîş ecr û mîkofata vî meyîtê he. Ve la teftinna ba'dehu Me piştî wî, piştî ew ji nav me derketî çoyî me. dûçar û hedefê fitnê neke, fitnê ser me de nerijîne, yanî berê me nede fitnê, me ji fitnê biparêze. Waxfir lena welehu, me wî efû bike û bibexşîne, wel muxtar en yutawwile du'ae fi'r-rabi'eti, ya muxtar yanî ya yanî ya tercîhkirinê û ya çêtir qençtir ew e, en yutawwile du'ae fi'r-rabi'eti, Tekbîra çarê de dua dirêj bike. Dua dirêj dirêj dua bike. Xîlafa ma ya'taduhu ekserun nas, xîlafa gelek însanên ku ji xwe re kirine adet. Yanî ne wey wa çêkin ew kesê ku ji xwe re kirine adet, belê Hin an hîç dua nakin, qet dua nakin, zêde dua kirin sunnet e. Li hedîsê Îbn Ebî Ewfa ellezî senezkuruhu înşeallahu teala em çi zanî ji vê? Ji hedîsa Îbn Ebî Ewfa em vê zanî û înşeallah em ê piştî vê cih bidiyê, piştî vê behsê em ê cih bidiyê. Feemma el-ed'iyetul me'thûretu ba'de tekbîreti's-salîse vêca ew duayên me'thûr Ew ê ku ji pêxember û sehabiya hatîn neqilkirin piştî tekbîra sisê femînha. Yek ji wa ev in, hin ji wa ev in. Tê me gotbî, Îmam Newewî gotbî ez ê cih bidim wa, ew hedîsên me'thûr yanî ji pêxember hatîn neqilkirin ez ê cih bidim wa, ehan hu cih didi wa. Hedîsa 935. An Ebî Ebdirrehman Ewf ibnî Malîk, ji Ebû Ebdirrehman Ewfê kurê Malîk hatiye neqilkirin, qale salla Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme ala cenazetîn, Pêxemberê Xwedê ser meyîtekê nimêj kir, nimêja miriya kir, fehafiztu min duaihî ve huwe yeqûl, Ewî hûrî dua dikir, me ew duayên wî ji ber kirin. Ew duayê Pêxemberê Xwedê dikiran, me ew dua ji ber kirin. Hûrî digota Pêxember, Allahumma xfir lehu, Ya Rabbî tu wî bibexşîne. Werhamhu, rehma xwe pê bibe, rehma xwe lê bike. Weafîhî, wî efû bike. We'fu anhu, weafî nexêr, tu afiyetê bide wî, yanî silametiyê bide wî, rêya wî ya axiretê de silametiyê bide wî. We'fu anhu, wî efû bike. Wek weekrim nuzlehu, yanî ew îkrama Te pê re bikî, te zêde bikî, tu zêde îkramê îkramê bidî bikî jê re û îkrama wî bikî te qedrê wî zêde bigirî. Wa wessi' medxelehu mudxelehu te qebra wî fireh bikî. Waxsilhu bilma'i wethelci welberad te gunhên wî bi ava bi avê û berfê û teyrûkê bişûyî. Yanî Te gunhê wî tam jî bibî bi ovê û berfê û teyrûkê te gunhê wî bişûyî. We neqihî min el-xetaya tu wî paqij bikî ji gunha kema neqeyte thewb el-ebyada min ed-denes çawa tu cilê spî ji pîsîtahiyê ji qirîjê paqij dikî ya Rabbî welî spî tu wî spehî paqij bikî ji gunha wey cila spî. We ebdîlhu darin xeyren min darîhî te mekanik welî Warek welî bikî nesîbê wî, ji vî warê wî yê dinyayê, ji vî mekanê wî yê dinyayê xêrtir û qençtir. Wa ehlen xeyren min ehlihî. Te hin însanê welî bikî nesîbê wî, hin hovalê welî bikî nesîbê wî, milyaketê xwe û evdên xwe yê qenç bikî bikî hovalê wî li wê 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 alemê, ji ehlê mala wî çêtir be, yanî ehl ehlê wî yê eqrîbayê wî yê vê dinyayê ji vê dinyayê çêtir. Wa zewcen xeyren min zewcihî. Te. Refîqik, hovalîk welî bikî nasîbê wî, hovalê wî yê vê dinyayê çêtir. We edxilhul cennete, tu wî daxilî cenneta xwe bikî. We e'izhu min ezabil qebrî, tu wî biparîzî ji ezabê qebrê. We min ezabin nar, tu wî biparîzî ji ezabê cehnimê. Hûlî bi xwe heta temenneytu en ekûne ena zalîkel meyyît. Wextê me ev duaha seh kir, min ji ber kir, min got xwezî ji xêra Xwedê re Ez dewsa vî meyîtê bîma, Pêxemberê Xwedê hûlî derheqê min de dua kirî. Min temennî kir el ke el dewsa wî miriyê de bim. Gote xwezî el dewsa wî wî bîma. Rewahu Muslim. Ev hedîse he Îmamê Muslim neqil kiriye. Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên delal, bila li vê dê bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.